Mistefa Şêxo çalakvan ji Lubnanê mêvanê min e. Birêz Mistefa dema te baş be. Spas ji bo beşdarbûna te. Di vê dema dawî de çend malbat vegeriyane Efrînê û xelkê kîjan navçeyan e? Belê şebaş te û temecvanê hêja re mamosteyê hêja. Belê belkî ew biryara roja derketî ji berî vê bi 10 roja teqrîben Ezl yanî dûrxistina Ebû Emşê ji sergerdiya Feyleq Firqet Siltan Silêman Şah û ji hemî cêşên Wetenê Sûrî irtiyahek bû nefsiyen gel vehesî û xelkê şiyê vehesî roj bi rojê vedigerin ser erdê xwe zevîn xwe. Îro du malbet din gihîştin şiyê û ji berî vê jî pênc gihîştin. Û malin hatin valakirin yanî rojên xweş yanî li pîşa şiyê înşallah heye. Ew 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 malbatên ew malbatên vegeriyana yanî bêhtiriya wan xelkê navçeya şiyê ne birêz Mistefa. Belê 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 ji ber ku ev wek min ha gotî û berê ji me got carkê ino ev vehesîk yanî ev dilxweşîk ino Ebû Emşê çû û stemkariya zêdetir çû Ew mesela emniyata nahiye emnî çikê vehesîn, milet vehesî, baca neman. Meselen mala wan di dinê vedigerin kes nabêje ji ku hatin ji ku ku çûne. Lê hinek carinan muxtar dixwazin dewrkî rolekî ne baş bilîzin bi heqê wan lê yanê ew dibe yanî tê devrandin. Birêz Mistefa ew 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 kesên vegeriyane ew malbatên ve vegeriyane yên ku di vê dema dawiyê de Bi hêsanî dikarin mal û milkên xwe vegerînin, dikarin biçin nav zeviyên xwe, lêpirsîn, tehqîqek tiştek bi wan re hatiye kirin. Heya niha ê vegerînin di vê dawiya de jerkî Ebû Emşê hatiye ezilkirin û dûrxistin, yekî tenê nehatî ne pirskirin û ne pere jê hatine birin. Bi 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 rehetî derin malê xwe yanê û derin ser zevê xwe û axa xwe kes pirs nake heya niha tişt tune ye. Dê musteqbel de pêşerojê de em nizana çawa ye bes heta niha bi bi rehetî den ser erdê xwe. Malên ji Efrînê çûbûn gundê xwe mal malê wan soz dabûne em ê malê we bidin we bes şikê wextê me bisebirin heya niha malê xwe nebirine çend mala. Lê lê rehetîk heye û îdaf yanî bi vegerê pêla vegerê roj bi roj heye. Lê carna em di ragihandinê de behsa wê nakin. Ji ber ku stengil ser wan tên çêkirin. Li Bilbilê jî tê vegerandin, Reco jî tê, li hemî navçeyên Efrînê tên vegerandin. Bêhtir ji ku derê tên Roj bi rojê heye. Ji Helebê yan ji Şehbayê yan ji Lubnanê bi ji ber ku di vê dema dawiyê de ma yani hejmarek mezin ji Lubnanê jî vedigerîn. Belê ji ber zirûfê Libnanê û meîşa Libnanê gelek zehmet û çetin e. Gelek vedigerin û ya bi hinik hinik yanê ew binpêkirî jî li Efrînê ne mîna salê çûnî ya salê berê ye gelek kêm dibin ne mîna berê yanê berê te didî roj bi roj peqandin hebû tevcîrat hebûn roj bi roj bi daha dihatin girtin bi bi sala diman kes nizanî ku derê bes niha ne bi wê awayî ne bi wê şeklî ye. Hindekî zayîf bûye ne mîna berê ye. Ê din jî yanî Efrîniya qirar kirin û vegirin ser axa xwe yanî neme yanî çi yanî li xurbetiyê û ser muxeyemata de ê pir vedigerin ji Helebê û Şehba ne. Ê pir Şehba û Helebê vedigerin. Û stengiya gir nebînin li pîşa we negirtin Şehba ê vala bibe. Ez bi rastî dibêjim ez xudanê gotina xwe min wek dibêjê. Lê wela bes stengî tên girtin û Mesrefa wê gelek e. Birêz Mistefa kesên ku li Şehbayê xwe amade dikin ku vegerin ser mal û milkên xwe, vegerin gundên xwe. Belê, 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 belê ême ême telefonê yanî pêwendî li nav bi wan re hene pir xwe amade kirî xaseten navçeya Şiyê vegerin ser axa xwe, vegerin welatê xwe û ne bes Şiyê. Hemî navçeyên Efrînê ger gi rêgirîn li wan tune bê yanê rêya wan vekirî bê hemiyê vekirin. Birêz Mistefa tu jî bi xwe xelkê navçeya Şiyê yî. Niha rewş bi giştî li wê derê çi ye? Piştî ku ev biryara Komîta Vegerandina Mafan derketiye di dermafê Fermandarê El Emşat de rewş bi giştî çi ye? Belê, belê mamoste ê tewr yekê hel emniyat bû, ê didî ezl Ebû Emşê û wê pêncnê kesê din bûn, ê din vekirina mektebe tehqîq nivîsgeha lêkolîna tehqîq ê pere pere dane di dema Ebû Emşê de nikarî biçiya îfada xwe bida dawa xwe rakira newîrî. Niha bi rehetî her vekin. Bes lê mixabin heya niha venebûye. Yani meselen diho Ebû Emşê li Şiyê bû. Ilmen gerek ne li Şiyê bê. Me pêwendî li gel we lijnê kir me got Ebû Emşê li Şiyê û çê nabe Şiyê bê. Got cilê wî medenî bîn esker bî me got medenî bî. Got got yani ti ti stengil kesî kirin tedexul kesî kir me got nekirî. Got çê nabe em ê em ê ew bikin vê re bidin. Yani heta niha ev biryar nehatiye cîbicîkirin. Heta niha Ebû Emşê hîn li navçeya Şiyê. Heyan Ne ew derew tê, ew derew tê. Carna meselen dere ne tê xwîn, carna tê. Lê duh, duh û îro jî, îro jî xebera me jê hilişiye. Lê ku cilê medenî û tedexul kesî nekirî û ne meselen ê vegerîne ne got tu çima vegerî û ne tedexulê wan kir û yanê têkilê xwe bi kesî re nakê. Baş e. Lê bes qirara biryara lijnê gerek ew in niha ne şiyê bê. Belê. Heyanê tiştê xwe bifirûşe yanê taswiyekê ew meselen hêştir hanîbûn nizam espanî bûn wê tiştê gî bifirûşe û û bizê virêşe. Ê din jî emniyat. Emniyat gerek vatene hel kirin. Xebera me jê niha emniyet emniyet heya na heye. Taban me xeber da wana me got emniyet hîn heye. Baş e. Taban ew rehet e yanê milet rehet e der nava erdê xwe zeviyê xwe. Baş e birêz Mistefa pirsek min ser binpêkirinan heye. Li gorî Rêxistina Mafê Mirovan ragihandiye ku 13 welatiyên din hatine revandin di vê dema dawiyê de û dema berê de. Baş e Komîta Reddul Mezalim çima bi erkê xwe baş ranabe û em bêjin ev kiryarên revandin û binçavkirinê ranawestîne? Walla ev miş yani eva mişkilak yani te dî berî vê ew ê Neêmî hat kuştin li bin bin destê Feyleqê Şam de dinya xirabû dinya sikran rabû te dî emniyate lê Îska emniyate Îska û emniyate Cindirêsê hemî hatin helandin û şerta eskeriyê ketî ji ber ku yek di bin êşkencê de hatî kuştin lê mixabin heya niha 60 Kurd hatî kuştin bin êşkencê de Ti cara ew şêwe bi wê şewî nehatî çêkirin û ti emniyet nehatin helkirin û ne kes hatî muhesebekirin. Ev mişkilak in. Em didin wana yanî meselen roj bi rojê tên girtin. Meselen a xortek hatî girtin Ciwan Mihemed Yûsef ji gundê ji gundê Ereb û Şaxê ye. Heva 1055 roja di hepsê de bû. Di sisî çara 2018 hat girtin, di 20 pêncî yeka 2021 hat berdan. A niha jî çardî mehê vê heyvê Hatî girtin sedem tune ye. Berê ewa 1055 roja hatî hepsê yanî çi çi dahê heye û carek din were girtin. Sedem dixwazin en Kurda istengal wan bikin ew Efrînê ji Efrînê derkevin. Yani ev xorta berê hatî girtin û berê tohmet kirî berê du sal sê sal û du meha xew kirî niha carek din we kirî hepsê. Yani çi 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 mana wan heye? Belê. A niha ciwan dîsa hepsê de. Ê din gund yekî şê salê meselen gundê Hêkiçê. Ev sê du roj in sê roj in gundê Hêkiçê Hisên Ebdo Tane şê salî yanî şê salî me çi çi yanî wî vî digirin. Henan Demircî ji Meraniyê û Ezîz Siwêdan ji Meraniyê dîsa hatin girtin. Yanî ev çar sal in ev tuhman nehatî ser Kurda birîn ino têkelê we bi rêveberiya xweser û berê re û ya PYD re. Çar sal in yanî ne yani nema nema ev toma xilas be li ser me Kurda. Belê. Lijin diridin mezar em ji wan re dişînin. Em hemî pên pêkirin tên kirin raporê xwe em ji wan re birêz dikin. Ino xweyo ev kesina tên girtin sedem çi ye? Gelek spas. Tên girtin. Ser çava mamosta. Gelek spas ji bo çalakvan Mistefa Şêxo ji Lubnanê tu mêvanî bû.